Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê li sengerên pêşiyê li dewrûberên bajarokê Şingalê rû bi rû çekdarên daiş dibin. Firq û cudayî nîne welaberî Rojava û Başûrê Kurdistanê. Çiko dijmin her dijminê daiş çi li vê de be çi li wê de be. Me divê em daiş vê de jî bişkînin û li Rojava jî bişkînin. Û em hêvîdar in demekî kurt kurt em biçin Rojava. Çiko DAIŞ'ê me her ew DAIŞ'ê divê em wî bişkînin. Di nerîna me de wek Pêşmergê Rojava ku em parastina xaka Herêma Kurdistanê bikin an her sê parçeyê din ê Kurdistanê wek erkek netewî li ser me yî. Ji ber vî hawî em îro beşdar bûn di şerê rêzgarkirina Şengalê de û em amade in her dem ku em beşdar bin di şerê rêzgarkirina Rojava de jî. Eger rêkeftinek siyasî di navbera her du aliyê tim tevdem û enkesê çêbibe, di demek nêzî dikem dakin wê der jî rêzgar bikin. Rûdanên serdemê borî yên ku bi ser Kurdistanê de derbas bûyn, bandorî li ser pêşmergên Rojava heye ku li parçeyên dî jî rû bi rû çekdarên daiş bibin. Wek ew zilm û zoriya bi serê Kurda hatiye, ew ew tişt dihêle ku hestê Kurdê Rojava, Pêşmergê Rojava bilind bin ku bixwazin wê zilm û zoriya ku bi sedên sala dîtiye hiştin ku beşdar bibin û welê li me kiriye ku em bi her hestê xwe û hizrê xwe û ramanê xwe û bi cesedê xwe beşdarî vî şerî bibin. Pêşmergên Rojava li gorî dîsplînên serbazî kar dikin û pêtiviyên şerî û berevaniyê berdest dikin. Agahîgiya me û pêşmergeyê me li vê dirahnê gelkî pêwîst in bi seafatê tibî û ez hatim bi nav pêşmerge û ez amade me ala tûl ez muawneyê tibî ji war biqedimînim û pêwîstiya wan bi hebe di sengera de ez şer bikim jî ez misteedim ez amade me. Ez şer bikim bi dijminê xwe re çi li başûr be çi li rojava be çi li bakur be çi li rojhilat be. Hebûna hêzên Pêşmergên Rojava di nav hêzên Pêşmergê Kurdistanê de bandorî li ser şikestinên daiş heye di şeran de. Çunkî rênmayên xwe ji Fermandeya Giştî ya Hêzên Pêşmergên Kurdistanê werdigirin. Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê li devera Şingalê sengerê pêşiyê rîprî çekdarên daiş dibin. Çunkî wek ew dibêjin cudahî di navbera parçên Kurdistanê de nîne û ew li bendê ne demekî biçine Rojavayê Kurdistanê û li wê rê jî şerê çekdarên daiş bikin. Eyûp Nisrî Rûdaw, Şingal.